Narîman Evdikê ji bajarê Serêkaniyê çara Nîsana 1988 ez hatim dinyayê. Ji xwe xwendina xwe li Serêkaniyê xwend û her sê qonaxên destpêkê. Paşê dema zangehê ez çûm bajarê Dêra Zorê. Min zanîngeha Fakulteya Wêjeya Erebî min xwend. Ji xwe mebesta min ji çûna xwendina zanîngehê taybet Fakulteya Wêjeya Erebî ji min be wê deriyê nivîsandinê ji min re veke. Ji ber ew mirsa nivîsandinê û hezkirina nivîsandinê bi min re bû zaro ji zaroktiya min de bi min re bû. Min digot belkî ji ber ku min gelekî ji xwendinê jî hez dikir, kîjan pirtûkê min dixwend, min dixwast ez hinekî ser nivîskarên wan jî bixwînim. Min nivîskarê wan dixwend min dît wêjeya wî zimanî xwendine. Yanî nivîskarên erebî wêjeya erebî xwendine, nivîskarên îngilîzî wêjeya îngilîzî xwendine. Yanî eynê wisa her nivîskarek wêjeya wê zimanê xwendiye ku bûye nivîskar. Nezaniya min bû ji wê çaxê min digot dêmegî şert û mercê wê ku ez wêjeya erebî bixwînim ji ber ku li vir wêjeya kurdî tune ye. Tevlî destpêka nivîsandina min zimanê kurdî bû yanî min ti carî erebî nenivîsandiye wekî gelek nivîskaran. Destpêka nivîsa xwe bi erebî dest pê dikirin paşê bi demê re dîbûn kurdî dinivîsînin. Nayê min destpêka min Kurdî kurdiya latînî kurmancî min dinivîsand. Tevlî wisa jî min digot belkî deriyên nivîsandinê bêtir wê ji min re vebin di zanîngeha xwendina zanîngehê de. Lê mixabin ez nabêjim ti fêde li min nekir lê ne gor xewnê min bû jî. Demek xewnê min ji tiştên ku zindî hebûn mezintir bûn. Tevlî wisa jî lê alîkariya min kir. Kêm zêde dibistanên wêjeyê, dibistanên wekî dibêjin medaris el edebiye, el mezahib el edebiye vana hemû rê li min ji min vekirin şert û mercên nivîsandinê li cem wêjevanên ereb çûbûn yanî hinekî derî ji min vekirin lê hîn jî kêmasî li ba min hebû. Kêmasî li ba min hebû ji ber tiştên min dixwest mebesta ku ez pê çûmê ne ew bû. Piştî wê ez çûm Bakurê Kurdistanê, taybet çûm bajarê Amedê. Li wir li Akademiya Cegerxwîn min wêje û zimanê Kurdî xwend. Çar sala me li wir xwend, em çar sala li wir man. Di eynê demê de min kargeh ya perwerda pêşdibistana Kurdî jî li Kurdî dera Amedê dît. Hîja ez kanim bêjim li wir êdî min got temam her tiştê ez dixwazim bibînim, bistînim. Min stand êdî encam pêwîst e. Ka yanî min xwe dagirt. Yanî mirov heya roja mirinê jî hîn fêrî tişta dibe, heya roja mirinê jî hîn xwe dadigire. Lê min digot wekî xwendin. Tiştên ez lê digeriyam. Min êdî xwe dagirt ka êdî ez ê karibim çi derxim. Îcar ez êdî giyam wê asta lêgerîna ku çi berhem derkeve. Ji xwe malbatekê de ez rabûm ku ne dûrî vê mijarê ne, ne dûrî nivîsê ne, hunerê ne, rewşenbîrî ne yanî em bi hevdûr yanî jiyanekî wek hev me derbas kir. Lê pirsgirêka min ku ev tişt ji min re bû asteng. Yanî gelek nivîskar hene ya gelek hunermend hene ez dibînim dibên destpêkê de malbat ji min re bûn asteng. Ê min a alîkariya malbatê ji min re bû asteng, tirsek kir dilê min. Yanî wisa min mêjiyê wan fere dinerî, min nerînên wan î fere dinerî, nîqaşên malbatê fere dinerî. Ez ditirsiyam ku ez jî tiştê xwe bavêjim vê holê. Ku min tiştek binivîsanda ya mijarek di serê min de heban bixwesta binivîsanda ya min digot tirsa min e ne di wê astê de be ez niha derxim vê holê. Ev ji min bû tirs ku hinekî merselamê nivîsandinê dereng derket. Tevlî ku gelekî biçûk min dest bi nivîsê kir û nivîsên min hebûn jî lê ji bo tirsa ku kes nexwîne ez ji rexneya ditirsiyam. Ew pirsgirêka min ê heya roja îro. Îro ez ji rexneya digerim. Lê di wê demê de ez ji ber ku destpêka min bû zaroktiyê de ez gelekî jê tirsiyam. Ber vê yekê min çi dinivîsand min vedişart, min diqetand, min diavêt ji bo ku bê hemdî nekeve destê malbatê jî hingî ji nerînên wan ê zanyar ê di cih de ez ditirsiyam. Ez 2013 ez li Amedê bûm. Heya 2015 ez li 16 ez li destpêka 16 ez vegeriyam. Li wir ku wek min gotî no dîvayê wêjeya kurdî jî dît, li hemberê wêjeya erebî wêjeya kurdî jî perwerda wan jî dît. Di eynî demê de çapxaneya min jî heye yanî ez jî min xwe li alîkî xwendiye lêkolîn heya asta xwe min xwendiye min lêkolîn kiriye. Wek min got no êdî min got bes bû dema ku tiştek derkeve. Min wê çaxê dî biryar da tişkî ku ez binivîsînim ez derxim. Ez derxim destpêkê hevalê min, xwehek min destpêkê ji xwe ya yekemîn nivîsa xwe min derxist ji xwe xwe min xwend yanî Sefînas xwend min got ka ev çi ye. Eynî min got ka la bixwîne ji min re bê ev çi ye yanî. Ji min re got çîrok e ma çi ye yanî min got ez hingî di wê astê de wendayî bûm. Ez min digot ka ez nizanim ev tiştê ez dinivîsînim çi ye yanî. Lê li Amedê bêtir min xwe nas kir, min tiştê di hundirê xwe nas kir. Nas kir ez ê rojên pêş de çi bikim. Ez ê bibim nivîskar, ez ê binivîsînim û sinfê ez binivîsînim, curaya ez binivîsînim jî çi ye. Çîrokên min hebûn yani wekî belkî min yek pirtûk pirtûkek çîroka çap nekirî hîne lê çîrokên min hebûn. Ez destpêkê pê difikirîm ku ez van çîrokana bidim ser hevdû yani gelek kes hene ku ku baweriya min bi wan tê ku ez zanim wê nerîna xwe yî rast ji min re bêjin. Ez ku çi dinivîsînim ez li wan vedigerim. Min digot ka ez nerîna wan jî bistînim belkî ez pirtûkek çîroka derxim. Lê di wê dema ku ez difikirîm pirtûkek çîroka derxim de Ez nû vegeriyabûm Serêkaniyê. Serêkaniyê şerê wê yekemîn qediyabû. Ku ez nû vegeriyam Serêkaniyê min dî ez pir deyndarê vî bajarî me. Şerê wê yekê de ez ne hazir bûm. Ji xwe min ne şer kiriye, min ne çek rakiriye, min ne şerê wê dîtiye. Lê ez dema vegeriyam min dî ez bi zimanê zarokên vî bajarî çîroka şerê wê nû nas dikim. Ez di nav bîranînê wan de mam û mam û mam. Min xwest ji van bîranîna tiştek derkeve. Yanî hûm ez wek deynekî xwe ez bidim. Hûm jî ev ciwanên ku ku heya roja îro digotin baş bû me wilo kir. Êm jî min xwest ku ez hûm keda van ciwanana ji zarokên wan re, taybet zarokên wan re, zarokê vî bajarî re û zarokê wan re û zarokê vî welatî re bi giştî bidim nîşan. Bîranînên wan dan hev, taybet yên gaziyên şer, birîndarên şer, taybet jî yên ciwan e. Yanî min ji xwe re xete girt. Ciwanên ku cara yekê li serê kaniyê ji serê kaniyê ne û cara yekê li serê kaniyê çek rakirin û ji xwe di şerê Serêkaniyê de ya ê gundewarê dora Serêkaniyê jî parçeyek ji laşê xwe kirin qurbaniya vê bajarê. Min xwest ez vê xetê bimeşînim di pirtûka xwe ya bi navê Berberoj de. Ji xwe me qal kir pirtûka Berberoj heye. Ev pirtûk 2019 çap bû. Lê mixabin negiya çapa çîkê 2020 derket. Ew pirtûka min em wek dibêjin xuriya min e. Sêwiya min e pirtûka min ê a tenê ku ku tena xwe ser xebitî me pirtûka ku tu radikit tenê navê min ser dibînî yanî ev sêwiya min e heya niha. Lê ji berî wê ve 2018 û 17 du berhemên din ê hebûn lê hevbeş bûn. Di navbera min û hevalan de bûn. Yek bi navê Ewrên Havînê pirtûkek çîrokayî hevbeş e, taybet çîroknivîsên jin. Em şeş çîrok li hev kom bûn, çîroknivîs em li hev kom bûn. Hin bi erebî hin bi kurdî. Ya min sê çîrokên wî kurdî tê de ne û hevala me Botan Hoşew jî sê çîrokên wî kurdî tê de ne. Beşên erebî jî di hevalê me yê dinê hebûn, herek du çîrok du çîrok. Ewlo me pirtûkek hevbeş ya çîrok taybet çîroknivîsên jin ev belkî cara yekê rojava çêdibe me çap kir. Ew jî bi navê Ewrên Havînê. Pirtûkek din jî hebû di eynê salê de derket ew jî pirtûka Xewnên Biêş. Ew jî bîranînên hevala Dîrok Amûdê ye. Hevala ku viqasî ked daye ji destpêka rêxistinê de ji destpêka vê partiyê de tevlî bûye û kedek gelekî daye û belkî parçeyek nemaye lê şer jî nekiriye û lê berxwedanî jî nekiriye mixabin dawiyê de bi nexweşiyekê wefat kir yani şehîd ket. Ew bi xwe yanî jiyana wê hemû berxwedan bû. Çawa ku çavê xwe vekir dest bi xwendinê kir ku ku bi zora malbetê çû xwend malbatê nedihişt bixwîne heta roja Heta deqa dawiyê di jiyana xwe de berxwedanî dikir. Ku rojekê serê kaniyê azad bû, rojekê em vegeriyan serê kaniyê. Dibe ez karibim berberoj di do jî binivîsînim. Ji ber dîsa dîsa ciwanê me ev heya ji wan hat xwestin parastina vê erdê bikin, heya ji wan hat li ber xwe dan. Ji xwe dîsa birîndarê me jî çêbûn, şehîdê me jî çêbûn. Mirov nizane lê rojekê vegerek me û ez hêvî me ji vî yanî hêviya min di vî tiştê gelekî heye ku rojek me yê vegerek serê kanî hebe dibe berberoj di do jî derkeve.